Were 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 were. Akle vay vay esmere. Wala mi got ez maşikê bejna te me. Ax eşqêş hemiya lê tu vedirê. Xay. Were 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 were. Lê vay vay esmerê. Navê min Derwêş e. Paşnavê min Ehmed e. Ez Culemêgî me. Jiyana min gunda çûye. Zarokîniya min gunda çûye. Tolaziya min em hatîne şehre de. Em eslê xwe xwecihî ne, xwecihiyê Culemêgê ne, eslê xwe. Em xwecihî ne. Em xwecihî ne. Zarokîniya min gunda çûye. El gunda hatîme dinyayê. Me zarokîniya xwe da em firoke bîn. Wextê em firoke bîn me leyîz çêdikirin, leyîzok. Leyîzokê me çêdikirin navê wê Toşanê bî. Me navê wê leyîzoka xwe kiribî Toşanê. Me darek tiraşî du ser, serek lem, serê dî jî lem. Me darek jî lê da tilavêt, başinkî dar lê da Tirkî hekû dibêjinê qele, çû qelê. Ew leyîzoka me bî. Me zivistanê zevî hebîn derê malan gund. Nav zeviyan me leyan tê dikine pê xwe leyan. Tirkî navê wan nizanim leyanan çi ye. Leyan me dikine pê xwe ew zevî me befra wê me tepisand. Me tepisand me cihê topanê bi xwe çêdikir. Me topanê dileyîst. Topanê Amerîka niha bi xwe kiriye mal ew topanê. Topanê ya Kurdan e. Bezbol bêj niya. Bezbol. Bezbol ya Kurdan e. Min zarokîniya xwe 10 salîniya xwe heta 25 salîniya xwe ew topanê me leyîstiye. Me Tirkiye heywana we çêdikir. Pişta heywana me ter dikir, av pêda dikir, me Tirkiye wan destibe. Teswî, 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 teswî me dikira gulûlik an dike. Tirkiye heywana yê gan, yê çêlan, yê hespan. Me dikira top an da çêdikir. İmkanê hingî hew bî. Topê dî sûkê wara têne firotin nebîn. Me bi xwe bi destê xwe çêkir. Ne jî patan ve me caran çêdikir. Patan ve me dirîn. Me dirîn kirine top ew şeqanê me digotê. Me digotê şeqanê. Me şeq lê dan çû rexê dîtir pap bevî. Pap qelecî bî. Tirkî dibêjin ya qelecî. Pap qelecî bî. Pap bevî. Papê girtiba ew girt. Topa xwe xilas kir. Nedibî hejmar. Papê negirtiba heko hani ezmanê Tirkî dibêjin bî gol. Ah. Navê qelecî pap bî. Me digotê pap. Heta 20 saliya xwe jî ez wê bîm. Piştî ku em han ne gundekê lê ez bêjinê Sorînis gundê mala mamê min e yê xwedanê wê baxçey. Em han newêrê sê salan jî em ma newêrê. Em sê salan ma newêrê me pez heywan xwe xweyî dikir. Mecbûr bin yanî jiyana me pez heywanan bî li erdi bî li zeviyan bî li çandinê bî. Jiyan ew bî. Çi îmkanêt dewletê yê hikûmetê va derane hemen hemen çune bîn yanî. Em çûne zozanê berçelan em havînê biharan em çûne berbiharê. Berbiharê geliyan da. Biharan. Bazê xwe me berbiharan xweyî dikir. Heta çaxê panîr girtinê panîr girtin xilas dibî. Em çûne Zozanê Berçemê. Em çûne Zozanê Berçelan qeyasê du mehan em mane Berçelan. Bexbir hebîn. Bexşû hebîn, bexbir hebîn. Me bexbir bexê xwe şiştin hefteyekî pêş pêşiya bexbirê de. Berxê me xwe şiştin piştî hefteya paştir me berx birîn. Piştî berx birînê me zozanê hefteyek piştî hinga me bar dikir çûne payîzeware. Payîzeware cayê çûne geli. Çûne geliyan. Wextê em berçelan zomê El gund de min giya dirî, tirpan min dikêşa. Min tirpan dikêşa heta merxeb. Merxeb el hespê xwe siwar dibîm çûme zon berçelan zomê. Me şîva xwe dixwar, me çawa xwe vedixwar. Destek pêşiya kûnan hebî kûnê me yê zomê. Deştekî berfireh bî. Piştî bax birê hefteyekê piştî em çûne Payîzewar. Payîzewar jî jiyana pezi û xweyîkirina pezi û şivanan û gelî de û paz dotin û sexbêra pezê xwe û dotina pezê xwe qeyasê 45 rojan Li gelî de jiyan dikirin. Piştî gavê dî bî wextê befrê befr hat. Bar dikirin ta neve merkezê. Ta neve şehre de. Wextê ta ne şehre de şehre de jî zivistan bî. Hingî qesab çune bîn lêre ha. Yê pas ser jî çune bîn. Çi kesê jî bêgoşt nebî. Her kesekê jî goştê xwe hebî. Goşt firotin lêre çi nebî. Panîr firotin çi nebî. Mast firotin çi nebî. Rûn firotin çi nebî. Hirî firotin çi nebî. Qet û qet. Yê pas hey jî yê ney jî hemî wekî yek bî. Hemî wekî yek bî. Te pas heye min nîne. Ez jî ser pazê te jiyanê bikem. Bê qusûr. Neneyî çi nebî. Ez jî rûnê xwe bigirim, panîrê xwe bigirim, mastê xwe jî bixwim, hêya xwe jî hêya min jî dide min. Ev e jiyana me bî ser vê jiyanê ehlê bicihê me yê Culemêrgê firotina çi tişti çi nebî. Çi tişti çi nebî. Panîrê giya nav da. Giya nav da. Em bêjinê reh. Giyayê xwarinê ya yê çolê çînin giyayê ji derve yê xwarinê ye. Me dikire nav panîrê de. Me dikire nav panîrê de tama panîrê xweş dilê ta giya jî derman in. Yani dermanê gele nesaxiyan in giyayên me wan çiya ne hingî nesaxî jî çi nebî. Doktor hekîmê dewletê jî li wan cihê çi nebîn. Hekîmê me ew giya bîn. Ew giya bîn. Ev e jiyana me ya ser rêncberiyê pazî heywan xwedankirin xweyîkirinê me cot kirin. Cot zanin çi ye ne? Me cot kirin. Cot me bi heywanan dikir. Me genim çand, ceh çand, garis çand, polke çand, noke çand. Me evena ew çandinane me dikirin. Me dikirin hingî me bi heywanan erd kêla û me çandina xwe dikir ta te çaxê dirînê me dasê dirî. Me dikira gurz, gurz çêdikirin. Me dibir gêre dikir hindeka cencer hebî hindeka nebî. Hedîsa bi heywan ser digêrandin. Heywan ser digêrandin ku dexlê genimê wê weriyêtin. Hindeka jî cencer hebî, ceyran cencer ser digêrandin. Hûnê cencer dindik pê vebîn. Dana ba piştî hûrkirinê dana ba îmkanê ba heke hatiba ka û genim jêk tata girtin. Kayê bat bir genim jî mat cih da. Piştî jêgirtina genim û kayê ew genimet birin şuştin. Piştî şuştinê royê dixistin hişt kirin. Piştî hiştkirinê dibine aşe. Aşe têran dikine nan dixwarin. Yani jiyana zeviyan û ziraetê û hesanê ga û cot û keda milan. Lo lo ağa Wala min got bejne bala wemînê wehme lawê perîxanê ji kula dilê min û te re rihane rihana nêre xey. Evro min ê çandibû li derê xopana Hewsxana Diyarbekir Eyla maqûlo min got şîn bibî li xopana li ber bedenê li ber zinêrê xey. Wala min got ez ê bişkênim li derê Hewsxana Sêrtê. Ez ê jê berdem li qaçaxa li hewsiya li qatilayên. Çaxê ez ê meşme xopana geliyê riman li koçk û balexanê Emînê Perîxanê. Siban wê wara min got ji dayî û bavê xwe re bikeme xêrê. Xey. Lo lo ağa. Wala min got bejne bala wemînê wehme lawê perîxanê ji kula dilê min û te re rihane rihana heyva wê sibatê. Xey. Evro min ê çandibû li derê xopana Hewsxana Diyarbekir. Eyla lê kurê bi goşî min bî li xopana li ber bedenê li ber wîlatê. Xey. Wela min got kulê Wesmala bi kul bi bike min mala kul kumandarê Diyarbekir. Tabî firqa Sêrtê alaya Wanê Mihemedê Resûl wêrayê. Çima wî ra li serê sê şev û sê rojan e, li pey bejna Emînê Perîxanê torinê mala bavê me Evdala Xwedê Xwedê û digerin teqîbatê. Xey. Wela min ê dêna xwe da vî tirimbêla Emînê Perîxanê. Meşiya wî xopana geliyê riman koçk û balexanê Emînê Perîxanê. Eyla Xwedê û min got, Kulê di esmanay bi kul bi bikeve mala Qolqumandarê Diyarbekir. Ehmedê Misto gulekê dabîne li bejna Emînê Perîxanê. Eyla Xwedê û min got, Xwînê girtibî simbêlê sor gevezî ser taxima didanî zêre. Were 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 were. Ax lê wey wey esmerê. Wala min got bû te çendê. Lo dirke serê. Wala min got ez başikê bejna te me. Ax eşqêş hemiya lê tu vederê. Xey. Were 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 were. Lê wey wey esmerê. Xey. Wala min got min esmer dîtê. Ax lê li oliyê. Eywax li min min got heşra revê. Lo wê ketiyê. Wala min got ez aşiqê vejna te me. Ax bilindê lê sor û spiyê. Xey. Were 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 Lê wey esmerê. Xey. Wala min got min esmer dîtê. Ax lê li pencerê. Wala min got bû te çendê. Lo çend keserê. Wala min got ez aşiqê vejna te me. Ax bilindê lê gerden zerê. Xey. Were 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 were. Ax lê wey wey esmerê. Xey. Wala min got min esmer dîtê. Ax lê li ser avê. Eywax li min min got mem kan girtî. Lavê xwe navê. Xey. Wala min û mûge gote esmerê ramûsanê. Axevê gunevê gavê. Xey.